Jinên Kurd ji dîrokê heta niha agirê azadiyê weke kiras li bedena xwe pêçane û bi vî awayî bûne afirîner û xwedawendên jiyana azad. Jinên xwedawend ku bi agirê bedena xwe ji bo jinên Kurd bûne meşaleya heqîqetê, bûn tov û ketin dilê hemû jinên têkoşer. Yek ji van jinan ku bi agirê bedena xwe bersiv da îxanet û komployên li dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê Sema Yoca ye. Sema Yoca di 21 Adara sala 1998 an de di Newrozê de li Girtîgeha Çanakkalayê li dijî komploya ku li ser Ocalan bedena xwe da ber agir. Û bi vî awayî Yoce di navbera heştê Adarê de û 21ê Adarê bû pireke ji agir. Yoce berî ku çalakiya xwe pêk bîne nameya li dû xwe hişt. Di nameya xwe de bi van hevokan azoriya xwe ya azadiyê tîne ziman. Ez ji bo bibim xwendekareke baş a Kawayê hemdem Mazlûm Dogan û hemû şehîdan dixwazim weke Zekiye bişewitim û weke Rahişan jî bibim Newroz. Jin çirûskên agirê Kurdên ku bûne arîne. Jinên ku bikaribin xwe ji xweliyên xwe ji nû ve biafirînin û bibin çirûskeke vê yekê dê wê demê bibin parastvanê Kurdistaneke azad. Sema Yoce ku di şeva 21 Adarê de bedena xwe da ber agirê û di hîvdê Hezêranê de jiyana xwe ji dest da. Li dû xwe jinên ku bi ruhê Newrozê re bûne yek hişt û bû yek ji sembola têkoşîna azadiya jinan. Sema Yoce di sala 1971 an de li gundê Qerqelik a girêdayî navçeya Dodexa Agiriyê di nava malbateke ku ji kevneşopiya şêxan tê de tê dinê û şeş xwişk û bira ne. Yoce dibistana seratayî û a navîn li gundê xwe û lîsteyî jî li Agiriyê dixwîne. Piştî qedexekirina lîsteyê Yoce li Zanîngeha Ortadogo Teknîke beşa sosyalîjiyê dixwîne. Li zanîngehê Tevgera Azadiyê nas dike. Di nava tevgerê de roleke aktîv digire û sala 1991 an de li Mêrdînê tev li refên PKK'ê dibe. Yoce piştî demekê mayîna li herêma Mêrdînê ji bo perwerdeyê derbasî Akademiya Mahsum Korkmaz dibe. Li Akademiya Mahsum Korkmaz cara yekem Rêber Ocalan nas dike û nirxandinê Ocalan a milîtanên herî baş mirovên ku bikaribin xwe bi rêxistin bikine ji xwe re dike heman. Di sala 1992 an de bi komeke hevalên xwe re berê xwe dide eyaleta Serhedê. Yoce li Serhedê xebatên aktîv dide meşandin û piştî demekî ji bo xebatên rêxistinî derbasî bajarê Agiriyê dibe. Piştî sê mehan li ser îxbarekî tê girtin. Yoce piştî lêpirsîneke dirêjî derdikeve pêşberî dadgehê û ji ber parastina siyasî 22 sal ceza lê tê birîn. Destpêkê wê dişînin girtîgeha Nevşehîrê û piştî Nevşehîrê surgunî girtîgeha Çanakkaleyê dibe. Piştî şeş salan li girtîgehê dimîne. Li dijî komploya navnetewî ya li dijî Rêber Ocalan û Tevgera Azadiyê di sala 1998 an de xeta Zîlan ji xwe re dike bîngeh û li dijî esaret, înkar û tunekirinê di 21 Adarê de bedena xwe dide ber agir. Sema Yoce piştî dermankirina 80 rojan a li nexweşxaneya Cerrah Başeyî ya Stenbolê Di hîvdê Hizêranê de bi çirûska agirê bedena xwe tev li karvanên şehîdên azadiyê dibe. Berî Koyoca çalakiya xwe pêk bîne nameyeke ku xîtabetî Rêber Ocalan, gelê Kurd, hemû jinan û gelên cîhanê dike dihêle. Naveroka nameya Sema Yoca wiha ye, Afirînerê hindekarê têkoşîna civakî ya roja me ya îro, Serokê Giştî yê partiya me ji rêberê neteweya me Serok Apo re. Ez di sala 1971 an de li Agiriyê hatime dinê. Di nava partiya de min navên Leyla û Serhildan bi kar anîn. Ez yek jê zaroka ku malbata wê çi bi temamî endirgiriya rejîma TC'ê bû û çi bi temamî bûn parêzvanê nasnameya Kurd im. Malbata min her çiqas li herêmê ji ber sedema rewşa olî û mertebeya şêxtiyê di nava civakê de bibûn navenda moralê jî lê di roja me ya îro de ne xwedî îdîayeke civakî ne. Her çiqas aliyekî welatparêziya malbata min hebe û di nava malbatê de apê min ê mezin min bi navê Leyla Qasim gazî min dike jî, Ew şopên ku di salên heftiyan de tenê di nav hişê min de sînordar mabûn, encax di salên notî de min gihandin têkoşîna girseyî. Serokê min li ser van esasan ez dixwazim mejî, dil û bedena xwe di navbera heştê Adarê û 21 Adarê bikim pireke ji agir. Ez ji bo bibim xwendekareke baş a Kawayê hemdem Mazlûm Dogan û hemû şehîdan dixwazim weke Zekiye bişewitim û weke Rahîşan jî bibim Newroz. Dixwazim li ser riya rêheval Bêrîvan, Ronahî Mîrza Mihemed û ez ser bi biryardariyeke mezin bimeşim. Li ser çalakiya şehîdan ku hewl didim bibim yek jî xwendekarên wan pir fikirim. Min pir dixwest her roj û her gav di nava agirê şoreşê de bişewitim û xwe bigihînim raza vê. Piştî biryardayîna vê çalakiyê min dubare dubara şerekî navxweyî da meşandin. Min herî dawî di xwe de hêza hemû qelsbûnê û însanî dîtin û bi ser ketim. Daxwaza min a jiyana azad û jiyana azad vê yekê ji min dixwest. Niha hêj baş tê digihêjim ku sonda min a girêdana bi Rêber Apo re di azoriya agirê de arîbûn û xwe ji nû ve diafirînim. Ji gelê me yê welatparêz ê Kurdistanê re hînbûna dîroka Kurdistanê û ji vê dîrokê derseke rast derxistin û li ser vê bingehê têkhiştina PKK peywera her kurdekî ye. Dema em li dîroka xwe dinerin, lewazbûn, parçebûyîn, bêrêxistinî û îxanet tê dîtin. Ji ber ku kurd hêviyên xwe bi derve re girê didin, yekîtiya wan pêk nayê. Lê Serok Apo û tevgera me pkk êdî ev dîroka reş berovajî kiriye. Ji rê hevalên şervanên jinên Kurdistan û Anatolyayê re. Wesiyeta Rêheval Zîlan û Birdoziya Rêber Apo riya me diyar kiriye. Erka ku dikeve ser milê me famkirin, têgihiştin û pêkanîna vê divê. Weke şervaneke jin divê em vê riyê di nava partiyê de bikin xala esas. Di vî şerî de çeka me ya bingehîn YJK ye. Divê her jin ji bo mezinkirin û sazkirina YJK hemû tecrûbe û cerbandinên ku heta niha hatine pêşxistin di cewhera xwe de baş bide xunifandin. Bibe xwendekara şehîdan û di nava her kêliya jiyanê de şerê xwe afirandinê bide. Rêhevalên jin ên şehîd bi çalakiyên xwe yên bêhempa îsbat kirin ku ev yek pêkan e. Divê em ji wan fêr bikin û bibin şervanên azoriyên mezin. Jina azad dê bibe azadiya welat û azadiya mirovahiyê. Bijî Rêber Apo û hindikariya wî ya azadiyê, bijî jinên qehreman, bimre her cûre mêtingerî. Ebîr Hesen e, endama Mneseqiyê a navçeya Dirbêsiyê, Kongra Star. Ji xwe wek hûn zanin yanî heştê adarê di serî de em li hemû şehîdê berxwedanê û di serî de jî em li Rêberê Rêbera Rêber Apo em pîroz dikin û hemû cihê hemû jinê cîhanê teva em pîroz dikin. Ji xwe wek hûn zanin yanî îro roja heştê adarê rojek girîng ji bona me hemû jina. Ji xwe çi jinê ku îro li me guhdar dikin, li me temaşe dikin, em li wan jî pîroz dikin. Ji xwe bi saya berxwedana şehîda em gîhaştin vê astahanê ku heta îro em pîroz dikin heştê adarê. Em bêjin mînakê şehîdê me pir in. Meselen em bêjin êgo tekoşîna vê azadiyê kirin, êgo tekoşîna vê xeta azadiyê kirin, êgo berxwedaniya wê kirin, canê xwe fîda kirin ji bona vê roja pîroz. Em bêjin Zîlan e, Brîtan e, em bêjin wek Sema Nûçar, em bêjin ew heva Sema ji xwe xeta azadiya jin Ji bona wê berxwedaniyek herî mezin dikir. Ji xwe di xem û xeyalê wê de bû ku rojekê armanc û ehdafê xwe ji bona xeta azadiya jin bi dest xîne. Ji xwe ew di wan salê notî wan de ji xwe ew îmkaniyê ku tê xwestin wek ne wek aniha dihat xwestin tune bû. Zextê dijmin pir giran bû em bêjin ji her çar perçeyê Kurdistan em bêjin Ema ne wek anha em bêjin Rojavayê Kurdistan îro şoreşa Rojavayê Kurdistan dest pê hat avakirin em bêjin îro bi hezara jin xwe di Rojavayê Kurdistan de em bêjin xwe birixistin dikin. Tevî ku ev êrîşê giran li ser henin ema em bêjin muqarene bikin bi wî dema hanê de dema heval sema bêtir girantir bû em bêjin zextê dijmin pir li ser wan hebû. Heval Sema ji xwe hevalek di cihê xwe de yeja star digirt. Berxwedana gerîla ji me re keda çend salî ye. Ji bona parastina jin, ji bona hebûna jin, ji bona mafê jin, ji bona edaleta jin, ji bona em wek jin Em em vegerin berî 5000 sal çawa jina xwedawend bû, çawa ew 104 iskeftiyê ku hat îxtîrakirin bi navê jina xwedawend ji xwe ji bin destê wê hat derxistin û koletiyek herî mezin ser wê hat ferzkirin. Pêşengê hereketa me em bêjin gerîlayê serê çiyan in, ya Star e, yek jê şehîd Sema ye. A ku pêşenga ku ji bona xwe kir pirûska azatiyê em bêjin di navêna heştê adarê de û di navêna Newrozê de. Got heva Sema dema ku agir bi bedena xwe xist got ez ê xwe bikim pirûska azadiyê ji bona heştê adarê û ji bona Newrozê. Heva Sema ji me re Stenbola azadiyê yî bi rastî. Dema ku ew got ez ê xwe bikim çirûska agir ji bona azadiya jin û ji bona heştê adarê û Newrozê ji me re him hebûn e, ji me re him azadî ye, ji me re him lêgerîna heqîqetê ye, ji me re her şoreşek bi serê xwe ye. Em jî gerek çiqasî em wek jin ser vê xeta pîroz, ser vê xeta heval Sema em şopdarê wê bin, em xwedî li ve xeta hanê derkevin bi hezarê şehîda jî canê xwe fîda kirin ji bona heştê adarê em bêjin ji bona xeta azadiya jin. Ema heval Sema bi taybet xwe kir Stenbola azadiya heştê adarê. Xwe kir dema ku ew jînê ku ku di hundirê Me'mel Nesîj de agir bi bedena wan ket û xwe şewitandin ji bona needaletiya û ji bona newekheviyê û ji bona di navbêna misawa di navbêna hevalê mêr û navbêna wan de heval Sema jî xwe kir Stenbola azadiya ji bona jin. Ji bo vê yekê em heval Sema ji xwe re dibînin azadî, hebûn. û edalet û wekhevî û ev skeftiyê ku îro di şoreşa Rojava de bi dest me ket, em heştê Adarê pîroz dikin bi saya Heval Samayê û bi saya şehîdê tekoşîna azadiyê, bi saya îro jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî ku xwe baş bi rixistin kirin di milê eskerî de, di milê siyasî de, di milê qadê civakî de em hêza xwe, qeweta xwe, çalakiyê xwe Ser vî esasî em xwe bi rixistin dikin û em xwe bi rêv dibin. Ji bo vê yekê em jî dibêjin Şoreşa Rojava ser vî esasî hat avakirin. Ji bo vê yekê em dibêjin heştê Adarê li hemû şehîdê azadiyê em pîroz dikin, li hemû malbatê wan em pîroz dikin, li hemû êgo îro berxwedaniyê dikin dêndirê moziya jî di em pîroz dikin li wan. Li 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 ji vir heta Îmralî jî em pîroz dikin li Rêber Apo ji ber ser ferz fikr û felsefa wî em giyan vê astê. Ji xwe heval Sema jî dema xwe kir pirûskek azadiyê canê xwe agir bedena xwe xist xwe kir pirûska ji bona heştê Adarê û Newrozê ji fikr û felsefa Rêber Apo ew xwe kir pirûska azadiyê. Ne hema hewa ensaneyê em rasen agir bi bedena xwe xîn em xwe bikin pirûskê azadiyê em xwe bikin Stenbol ji bona jina. Ji fikr û felsefa Rêber Apo hat heta ku ew çalakiya xwe kir û ji xwe em wê çalakiya wê ji me re wek jin mîrasekî herî mezin ji me re. Em jî em ê xwedî li vî mîrasê xwe derkevin, em ê xwedî li xeta şehîdê xwe derkevin, em ê ser hîna hîn û bêtir jî ji me tê xwestin ku em gavnî hîn bêtir bavêjin di milê eskerî de, di milê siyasî de, di milê qadê civakî de hîn bêtir perwerdekirin, hîn bêtir tewîkirin, hîn bêtir gavê xwe em bavêjin û em xwedî li van skeftiyê ku şehîdê me ji me re hiştine.